Ew kesên ku niha li îro li ser taştê ne, aniha taştêya xwe dixwin, kahvaltiya xwe dikin, afiyet û noşîcanê we be, ez ê we bibim taştêyeka gelekî dewlemend. Taştêyeka ku cûre bi cûre, çeşit çeşit taştêya wan heye. Ne tenê li Tirkiyeyê, li tevahiyê dinyayê jî ev taştê bi nav û deng e. Taştêya me ya Wanê ye. Îro Roja Taştêya Wanê ya cîhanê ne ya Tirkiyê tenê tê pîrozkirinê. Necmî Îdîs îro çi ye wek bêjin taştêyeka gelekî xweş, cihekî gelekî xweş ku ji ber vê meseleya vîrusa koronayê em bêjin tevdîr hatine girtinê. Zêdetir kes nayên ba hevduyê lê li serê hesabên yên medyaya civakî saet yazdeyan de ew ê belav bibe. Kekê Necmî siba te bi xêr be. Wan gotine çi? Gotine di dinyayê de wan axretê îman gotine. Bêguman diyar e ji xwe çiwa bêjin di dinyayê de wan tê gotine ji ber ku gelekî zengîn û dewlemend e. Kekê Necmî îro pîrozbahiyek heye. Îro em bêjin wek rojeke girîng e ji bo Wanê û taştêya Wanê. Mêvanekî te û gelekî rengîn jî îro li gel te ye. Ez gotinê zêde dirêj nekim bidim te. Û taştiya rengîn û mêvanê rengîn yê Wanê. Belê Huseynek, roja te jî xêr be, çend te gotî îro bûna Wanê roj bûnekî gelekî girîng heye. Lewra îro yekê Xizîranê êdî cîhanê roja taştiyê tê bêde pîrozkirin. Lê belê hema ber nexweşiya koronavîrusê te Ehdê de sofrekî mezin danan dana li ber koronavîrusê tedbîran nedanîn ser medyayê civakî tê art vê bi hemî cîhanê dene naskirin. Niha jî em saziyekî gelekî girîng e ba Xelebax Yusuf Qûna gelekî navdar e hemî deran ke her kes nas diketin. Mêvanê min jî xudanê vê saziyê birêz Yusuf Qûnax bir wî jî ortaxê wî jî birêz Faris Gül. Em ê niha gel wan biaxivin ev taştê hanê kî dê derket çand bî navdar çend xwarin herin ser sofra wan em ê behsê bikin. Belê em ewle em te nas bikin piştî engav ev taşte wanê çi alî de girîng e? Serçava hatine. Ez Faris, Faris Gül, xudanê Baxelebax Yusuf Qonax qehwaltı salonê me. Tabî temaşevanê me zanin taştiya wanê pir nav deng e, zane ye, nasî ye. Taştiya me sala 2014 51,000 kesî em dibêje rekor hate şikestandinê. Piştî wê hingê sala çûyî jî serokê bezirganê Wanê civata wî meclisa wî ya qerar hildan her sal yekê Xezîranê de em ê bi taştiya Wanê bi cîhanê bine naskirinê roja taştiya dinyayê de cîhanê de bine naskirinê ser wê qerarek hildan tabî îsal mey Wanê de îskele cadesî heye mey ser wê cadê sifreke zê pir mezin qelebalix mey bida naskirinê. Li ser wê nexweşiyê ya koronayê tabî melûm e ew sofra nehate çêkirinê. Tabî ji ser wê ya qerar dan bi sosyal medyayê ser medyayê de em ê îsal pîroz kin. Înşallah saleke din ê em ê dîsa ser wê cehdê ew ê taştiya xwe em ê dûskin bidin. Belê Faiz Bey niha taştiya Wanê çend taam ser hene yê jî çi wê em bêjin taybetî ye çi wê girîng e? Nêzînga deh panzdeh çeşîtê wê heye. Ji memleketê me ji wê ciwarî ji wê derê ew çêşîtana giş helbest dibin, çê dibin. Tabî vira hûn temaşemanê wan ji dibînin hingiv, toraq em dibêjin, rûnê nivîşk, mirtoxe, qewt em dibêjin. Ondan sonra tu heye, hingivê Me dîsa wê derê heye. Reçela me gula, gulê Edremê te Wanê ji pê wê ya çêdibin. Dîsa reçela gûza. Penîrê me sîrik, tabî en meşhûr ev e. Yani ev tamamê henê heme li Wanê li devdorê û çiya em ê bijîn nava devdorê. Aynen, aynen weke gotina te gi devdorê Wanê ji wê bölgê ji wê ev ke têne çêkirin. Ez spasî dikim. Ez vir me apê Yusuf Konak tu ji Xudanê vê sazî. Tu bûna vi rojbûna hanê çi bêjî yan gotinê te çi ye? Belê. Ev îro dawetek e. Daweta qehwetîtaştî ye. Hûn her sax bin her hebin. Ticaret Sena Odasiya Wanê Başxaneya Yönetîma wê 45 sal e jî xizmeta me kiriye ji bo qehwatî. Îro dinya qehwatî gunî ye. Em dixwazin kî her kes, her kes dixwaz vê qîmetlî vê qetaştî destekê bidî sosyal mesajî ser sosyal mesajî heştek bike dinya qehwatî gunî. Bi wan bi xweş e taştê xweş e. Wan bi xweş e Duxalga xwe xweş e. Wan bi xweş e bi tehmê eva bi taştê taştê bi tehm hemû yê wanê ne. Demê Faris Bey got tu qeliyê bigire qelî hêk jî heye. Qelî bigire tohê bigire hingir bigire rûn bigire nivîş bige. Sadece Faris Bey jî îşletme mezûnî ye. Me qerar da me got em ê tiştê wanê nîbe em nafiroşin. Tiştê na ser sofrê. Eva hemû yê wanê ne. Xweş e em caka dibêjin bi taştê xweş e û her hebin her sax bin yek emekê wê zehmetê wê kişandiye em hemû kes re jî spas dikin hemû kes her sax bin her hebin number one always one her bêjî van. Her bêjî van gelek spas. Niha em ne dikim bangê dane heme cîhanî gelê cîhanî hîç salê ya di emrê xwe cihekê bên taştê wanê bixwe naye. Kesinge Xwedê emir bide eger ev vîrûs berastî jî here xelas bibe înşallah saleke din odeyê jî qerar hindaye. Bi Xwedê hev bîne, el bîlî heftê Haziranê her kesê were Wanê wê rojê bê pere bê ew taştê bixwe. Gelek spas dikem ez ji. Belê Hüseyin ki niha em jî zêde gelek kêfa taamê şevan taamê hemî kes temaşevanê me ez zanin ki em jî hemî kesê bang dikin hiç olmazsa salê cayek emrê xwe cayek de bên taştê wanê mitiliq tam biketin em gotinê bidine we Hüseyin Eker. Gelek spas Kekê Necmî, mala te ava be. Kekê Yusuf taşteyeka gelekî xweş hazir û amade kirin. Ew wek bêjin Xalîs Gul bi hevdû re. Îro roja taşteya ya em bêjin ya Wanê ye. Bêguman heşteka roja taşteya ya em bêjin ya cîhanê me dikare pîroz bike. Gelek spas dikim. Mala te ava be. Dünya Kahvaltı Günü bi tirkî heşteka Tirkî ya em bêjin ya taştêya Wanê kesên ku nikarin beşdarê vê yekê bibin saet yazdeyan de wê dest pê bike. An jî bi îngilîzî The World Breakfast Day hûn dikarin bişînin. Bêguman li cîhanê jî ew kesên ku tiştê ku we kişandiye wê cîhan jî ew ê karibe bivîne em vê yekê bêjin.